Em ji bo aşîtiyê li vir in. Em aşîtî dixwazin. Me pir bedel da. Pir dil cê êşa êşa nava me bawer kim em bavêjin behrê behr hilnade. Heta kîngê? Bes êdî em dixwazin ku aşîtîkî mayînde çêbibe me nexapînin. Salekî ser vê ku sîleh şewitandine ser re derbas bûye. Kanê wê mafê serok bidanayê serokê bihata li meclisê de biaxiviya. Serok çima girtî maye? Çima serokê me nav me de nîne? Heta serokê me bernadin. Em ji bo hemû seroka dibêjin. Em serokê xwe dixwazin. Bira serokê me êdî derkeve were nava me. Ji bo ku serok derkeve sîlah şewitandin. Madem kî serokê me dernakeve ji bo çi bû ku çûn hev qasa emek dan me hev qasa em li pey vî varişê ne. Madem kî dibêjin ji me hev qas çûye me bedel daye wana nedaye. Çimkî em ji ciyê xwe bûne, ji warê xwe bûne. Binê erdê me tijû kiriye êdî bes dîsa bariş em dixwazin. Ser vê yasayê em baweriya me yasaya wana nayê çimkî saleke tu tişt jê derneketiye. Tiştkî ku em bibînin baweriya me pê were tune ne. Me tu tişt nedît kî ka gavikî neavîtine. Nasname me qedexe ye, zimanê me qedexe ye. Em heta kîngê em ê ku li herin werin hav qasa tijû bibin ber meclisa. Bira êdî me hav qasa neêşîn em pir êşiyane. Em êdî naxwazin ku dayik hav qasa bêşin. Ez xelkê Wanê me. Ez Edenê dirûnim. Ev e îsal sala serok kete zîndanê de wê salê ez hatime Edenê. Em Edenê dirûnim. Em he hero ser rêyan in. Em he hero Yani bona barişê, bona ewa dinê em dixwazin azadî çêbitin, em dixwazin bariş çêbitin, em nexwazin yani şer çêbitin. Ev e saleke bo serokê me ewa dêjin em ê deyînin nadeyînin. Çima bariş çênabitin? Em bona serketinê hatine, em bona barişê hatine, em bon dixwazin bariş çêbitin, em dixwazin serketin çêbitin. Em naxwazin dayikê me kurmanca bigirîn. Em naxwazin dayikê me tirka bigîn, dayikê me artı basa, basa zarkê me hema hane kuştinê, zarkê me hema wê zîndan dana dana. Kurkê min jî wê zîndanê dana. Îsa 14 sal danê de, 14 sal 6 meh dan. Nayo barişa vallahi min ne şev şeva min e, ne roj roja min e. Înan kî psikoloja min xirabiye. Ez yanê şeva min jî yanê ez cigiya kezeba min şavetiye. Xwedê kezeba çi kesî neşavetîn. Yê kezeba me şavt Xwedê kezeba wan şavetîn. İnşallah ez ilme huya Xwedê we. Me teslîmê Xwedê kiriye. Yê dê dilê me dişavitin. Yê kezeba me dişavitin. Bila teslîmê Rabbê mezin bide. Heyfa wan genc e. Heyfa wan gencê me hemû zîndan e. Yani Em jî di serî de hevalên jin ez silav û rêz dibêjim bi her qadê hatine ji bona azadiyê aşitî di serî de em dibêjin Serokê Kurd Sayın Abdullah Öcalan heya azad nebe em jinê Kurd azad nabin gelî Kurd azad nabe. Di serî eve salek û nîve 27 Sibatê heta vê gavê wê me şerê çekdarî danî em ketin şerê siyasetê. Lê belê dewleta Tirkê hiç gavek navêtin. Di serî de me digot gava çekê me şewitandin, me digot ê serokê me azad bi, deriyê hefs û zindana bête berdin. Em dibêjin îdî bes e heta ku derê ev eziyet, ev zulm û ev zordestî li ser gelê Kurd, li ser gelê hevalê jin. Bila kes nebêje hevalê jin dayikên aşitî, dayikên Kurda tê birazên. Em heta azad nebin, serokê me azad nebe, gelê Kurd azad nebe, nasnama me nedene me, em ê her zeman li kolanan bin, taxan bin, em ê ser piya bin. Heta dawî em ê bangavaziya aşitî kin, azadî kin, em hingê sax bin, lê herî mezin, xebata herî mezin ya giran ketiye ser milê me dayika, çunkî dayikê Kurd gelê bedel daye. Em dibêjin partiya me, em dibêjin bila bite temamê gelê mileta hemîşka Kurda, Tirka, Ereba, Çerkeza, em dibêjin em hîç ayrım naxine dê de, em dibêjin partiya me partiya gele ye. Ji bona vî qasê em ê heya mirinê ser pê xwe bin, em ê bangavaziyê aşitî û azadiyê bikin. Ez jî vê dibêjim, dibêjim silav û rêz, serkeftin bi gelê Kurd re, serkeftin bi serokê me re, serkeftin bi hefs û zindana re bi. Biz kadınlar olarak Adana'dan, Mersin'den geldik arkadaşlara destek vermek için. Biliyorsunuz bir süreç var. Barış süreci. Bu barış sürecini güzel bir şekilde beraber yürütmemiz lazım. Barış herkes istiyor. Bütün halkımız barıştan yana. Neden devlet tarafından bir adım atılmıyor? Bu adımın atılmasını istiyoruz. Barışın gelmesini istiyoruz, huzurun gelmesini istiyoruz. Evet. Kadın annedir. Abladır, eştir. Eziyet çeken, acı çeken sürekli kadın oluyor. Ondan dolayı anneler artık ağlamasın. Kardeşler ağlamasın. Kimsenin e, gözyaşı artık dökülmesin. Bu ülkeye bir barış, bir demokrasi, eşitlik, kardeşlik gelsin. Bizim amacımız, yürüttüğümüz mücadele bunu gerektiriyor. Herkesin de buna destek olması umarım herkes destek sunar ve bu mücadelemiz e, amacına ulaşır. Way bû sala me derbas bû kî me çekê xwe şewitandin. Em seba salbûna wî em hatin li vir. Boy barişê ye. Yekbûna me yê biratiyê bûna me yê giş yek in em. Jin kezeba jin dişewiti, dilê jin dişewiti. Ji bela wiya ye. Loma.